Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruhu ve neûzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallahu rabbi vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Emma ba'd. فإن أصداق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور المحدثاتها وكل محدثات بدعات وكل بدعات ضلالة وكل ضلالة في النار صدق رسول الله فيما قال وكما قال. Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu ey temaşewanê hêja. Îro Xwedayê Teala bike nesîb û qismet em ê li ser mevzûa bîd'ata xeber bidin û Nebî aleyhîsselat weselam xutbaya wî meşhûr Xutbetul Hace mana wê çi em ê li ser wê xeber bidin îştîgal bikin û me di heqê bîd'ata de tiştê ku di sunneta Muhammed aleyhîsselat weselam de tune û peyr însana îcad kiriye û ji gora nefsa xwe Avîtina ser dîn veya bi hadîsê xurafe, bi hadîsê vir û derew veya zeîf, deîf, û ya jî mevzû bi ser we hedîsa karin hinek tên dibêjin Resûlullah aleyhîsselat weselam ev li mêj kiriye, ev rojî kiriye, li ser vî turbî vî tiştî kiriye, tişt û miştê wilo xeber didin. Îca Xwedayê Teala nesîb bike em ê li ser bîd'ata xeber bidin û bîd'at baş in an pîs in, zirarê wê, fayda wê heye tune ye, em ê li ser wê nakê biştexilin. Ya muhîm Nebî aleyhîsselat weselam di xutbeyê hece de wiha dibêje, Temamê wextê ku nikehê sehabîya dikir weya xutb derdikete ser xutbê we'z û nesîhet li însana dikirin îlle ev xutbetul hace dixwend, manayê nakê jî wiha ye, Innel hemde lîllahî nehmedûhû ve nesteînûhû ve nestexfîrûhû neûzû bîllahî mîn şurûrî enfûsîna ve mîn seyîatî e'malîna men yehdîhillahû felâ mudille leh ve men yudlil felâ hâdiye leh ve eşhedû en lâ îlâhe illallahû wehdehû lâ şerîke leh ve eşhedû enne Muhammeden ebduhû ve resûluh. Ev rîwayet Abdullah îbnî Mesûd neqil kiriye, Nebî aleyhîsselat weselam dibêje ki Hezretî Abdullah û hinek sehabedî weke Îmam Cabîr bîn Abdullah wana dibêjin Nebî aleyhîsselat weselam wextê ku derdikete ser mînber, wextê ku waz û nesîhet li cemaetê dikir, îlle bi vê diayê dest pê dikir û wiha digot, Hîç şek û şuphe tinekî temamê hemd û sena û mersiye û methiye temam li ser Rebbê alemê, Rebbil Alemîn, mexsûs in. Yanî em jê re dibêjin Xwedayê Teala, em dibêjin Humme Ezze we Celle, em jê re dibêjin Yezdan. Eynî temamê hemd û şukr û sena û methiye û wilo mezindirin û alakirin eîdî mexsûsî Xwedayê Teala ye. Em jî hemd û senayê xwe lê dikin. Û em temamê ku em dikevine tengayê em yardimê jê dixwazin, nesretê jê dixwazin, alîkariyê jê dixwazin û em ji neqenciyê nefsa xwe û em ji neqenciyê nefsa xwe em xwe muhafaze li Rebbê xwe dikin û em dîsa Dixwazin ku Rebbê me, me muhafaza me ji vê neqenciyê bike û Xwedayê Teala hîdayetê bide kî enceq ew wîna ji rê derxe, xarîcî wîna kê kesek nikare Rebbil Alemîn însanekî ku hîdayet û riya qenc û riya heq û riya sîratel musteqîm baş nesîb kiriye nikare ji wî însanî bizîvirîne û Xweda Û kî jî ji riya heq derxistibe û riya dalalet û rêke batil, rêke xeyrî îslamî nesîbî jî kiribe temamê însana bigêne hevdî, nikarin hîdayetên bikine nesîb. Û em şehadetê dikin ku ji Xwedayê Teala pêvtir ti mehlûq û ti ti xaliq û ti mebûd nîne. Em dî em dîsa jî şehadetê dikin ku ji Xwedayê Teala pêvtir jî Rebb û Îlah jî tune. Ew tenê ye û şerîkê wî nîne. Û em dîsa şehadet û bawer dikin ku Muhemmed eleyhî selat we selam hem evdî wî ye, hem resûl û nebî wî nake ye. Mecmû'u Zewaîd çar in cîlda çara de yanî pirtûk de cîlda çara de 288 de hedîs numarasî jî 7531 de wiha dibêje. Û Îmam Muslum Îlaweten jî di Cum'ê de 13 de Îbnî Hecer el-Esqelanî di Fethul Barî Cîl çara de 511 de jî wiha dibêje, Dibêje kî piştî wênakê Nebî eleyhîsselat weselam, Emma be'd fe inne asdaqel hedîsî. kitabullahi ve xeyrel hedyi hedyu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuha muhdesatuha ve kulle muhdes ve kulle muhdesatin bid'atun ve kulle bid'atin dalaletun ve kulle dalaletin finnar. Sedeqa Resulullahi fîmâ qal. Di rîwayeta Îmam Muslîm jî piştî wênakî Nebî aleyhîsselatu weselam di heqê bîd'ata de tiştê ku di Quran û Sunnetê de tune, tiştê ku Xwedayê Teala bi metlû û xeyrî metlû wehyî xeber nedaye Muhammed aleyhîsselatu weselam hinek alim û hinek kes û hinek zat, hinek sofî ku tiştik miştikê wilo ji nefsa xwe, ji hewa xwe di heqê wê de ayet û hedîs nînin, Li ser hewa xwe tiştine îcad dikin dibêjin ev jî di îslamê de ye, di vî îşî de ev qas sewab heye tişt miştê wilo dibêjin. Îşte di heqê wê de jî eleyhî selat we selam dibê emma ba'd muheqqeq bêşek bêşubhe gotinê en bi xêr, en xweş û en baş dîsa gotinê Rebbil Alemîn yanî pirtûka Qur'ana Mubîn en nesîhet û gotin û lefzê xweş ew in. Û dibêje riya rêçika ku însana bibe hîdayetê û bibe xelasiyê rêberiya însan bike ew jî ew ew riya hîdayetê riya Muhammed aleyhî selat we selam û rehbertî û rêbertiya wî ye. Û îşê ku şixulê ku îcadê ku însana seyye yanî batil bêmene tiştê wilo îcad kirine ew jî tev bîd'at in Temamê bîd'ata dalalet in û temamê tiştê ku dalalet û bîd'at û û îcadê însan in ew jî îlle însana dibe dojê cehenemê dibêje Nebî aleyhîsselat weselam hella hetta wiha dibêje kulle bîd'atin dalaletin bê îstîsna temamê însan ku ji nefsa xwe û bê wehyî îcad kirine tev dalalet in hetta Xwedayê Teala di Qur'ana Mubîn de jî dibêje qul în kuntum tuhîbbûnallahe fettebi'ûnî yuhbîbkumullahu ve yexfîr lekum Zunûbekum Allahu Gafûrur Rehîm bêje, bê, bêje ji wa re, Eger ku ji Xwedayê Teala û his bikin, berê îtaata Muhammed eleyhî selat we selam bikin. Wextê ku biya Pêxember eleyhî selat we selam kirin û li pey rêçika wî hîdayetê meşiyan, hinganê Xwedayê Teala ji yê ji wan his bike, guneh û kêmasiyanekê veşêre û binixumîne û wan ef bike. Û eynî keza Xwedayê Teala dibê Xwedayê Teala Rehman e Rehîm e û merhemeta wî û muhafeza wî jî zêde ye. Îca Nebî eleyhîsselat weselam piştî wênakê ça bo Îmam Muslimin hedîs numara 867 de wiha gotiye, Piştî wê jî Hezretî Eyşe Walî Demiz di heqê tiştê ku însan li gora nefsa xwe îcad kirine û dibêjin ev di Quran û Sunnetê û di Îslamê de mevcûd e, Di heqê wê de dibêje ki ev jî mutefîkun aleyh ne hem sehîh Buharî hem sehîh Muslîm de rîwayet ne bi hesen û sehîh hatiye gotin dibêje men ehdase fî emrîna haze ma leyse minhu fehuwe red kî tiştekî got vî dînê me de tune ye û li gora nefsa xwe û ji bo menfeeta xwe ji bo du quruşê dinyayê û ji bo dewlemeniya dinyayê bêje ev di îslamê de û ser wênakê ji xwe re ji xwe re bazirgayiyê bike, Nebî aleyhîsselat weselam dê ew tişt wextê ku hate pêşiya we red bikin, qebûl nekin û mimkun mertebe dijmintiya wa tiştê bîd'at bikin. Heta Nebî aleyhîsselat weselam di hadîsî şerîfeke xwe de dibêje, Piştî min ew ê piştî sehaba dibêje, ew ê însan ne wilo werin ku tiştê dibêjin nakin û tiştê nabêjin dikin û dibê heta ji we were xwe ji wan dûr bikin, tiştê ku ne we û ne bavê we û ne kalkê we û ne qencê we û ne başê we û ne serê we kesekî nebihîstiye, wa tiştê wilo wê îcad bikin, eman men'a xwe ji wan bikin, eman ji wan dûr bisekinin, eman muhafaza îmana xwe ji wa însanê wilo bikin dibêje. Îca Nebî eleyhîsselatu weselam ji bo wilo bê goman dibêje, Men ehdase fî emrîna hâzâ mâ leyse minhû fehuwe red, Kî di vî dînê me de, di vê riya, vê rê, vê rêçikê de, vê rêberiya Quran û Sunnetê de tiştekî ku di heqê wê de ayet û hedîs nîne û min pê emel nekiriye û hîç ne min nebihîziye, tiştekî wilo îcad bike wextê ku hate guhê we bê goman red bikin, qebûl nekin û û dijmintiya wa bîd'ata bikin dibêje eleyhîsselatu weselam. Dîsa di rîwayeta Muslîm de jî Hedîseke wiha ye, ew jî Buharî sulh pênca de, Muslîm eqdiye 17 û 18 de û Îbnî Meceh muqeddîme dua de wiha dibêje, dibêje ev di heqê Sehîh Buharî de ya ku Hezretî Eyse Eyşe diya me Hezretî Eyşe rîwayet kiriye wiha dibêje, piştî wê jî wiha dibêje, Men emelî emelen leyse eleyhî emrîna fehuwe red. Kî tiştê ku di dînê me de tune be û hîç bêgoman nehatiye guhê me û em pê nehesiyane û li ser hesabê nesebê nefsa xwe tiştekî îcad bike, Ew merdût e, ew ne meqbûl e, ne tiştekî baş e, reddayê bikin xwe jê dûr bisekinîn dibêje Nebî aleyhîsselatu wesselam. Ji bo wilo em ehlê sunnet wel cemaet û te dît alimê me jî bav û kalê me jî her daîm çi digotin? Digot em ehlê sunnet wel cemaet in, em heyata xwe tanzîma xwe li gora Qur'ana Kerîm û sunneta Muhammed aleyhîsselatu wesselam tanzîm dikin di meşa xwe û rêçika xwe û baweriya xwe û ehlaq û Edebê xwe jî li ser sunneta Muhammed aleyhî selat we selam dikin û temamê bazirkê xwe em li gora Quran û sunnetê çi dikin? Em wana ji hevdî wa xefik û mefkê xwe ji hevdî ewk bikin qut dikin û em heyat û muhafaza xwe ser dîn îcad dikin. Tiştê ku di heqê Nebî aleyhî selat we selam de negihaye me, lazim e em men'a xwe jê bikin, em dûr jê bisekinin. Îca ser wêna ki Îmam Ehmed bin Henbel di musneda xwe de Di pirtûka cîldê çara de û sehîfe 150 de wiha dibêje, Ma ehdathe qewmun bid'atun bid'aten dibêje illa rufi'a mithluha minel sunneh. Kîjan qewm, kîjan millet, kîjan alim, kîjan abîd, kîjan zahîd û kîjan cemaet û kîjan tarîqat kî be tiştekî got Quran û sunnetê de ne mevcûd be û ji xwe re li gora nefsê xwe îcad bike îlle şiklê wê de ew ê sunnetin di nav wan de îptal bibin rabin. Yanî îro ez guha bêgoman ez guha xwe dibime ser wênakê kîjan cemaeta ku dest bîd'at û xurafat dike roja dî pesnê Ataturk dide roja dî pesnê zalimat dide roja dî pesnê pîsat dide roja dî tiştê ku Muhammed aleyhîsselat weselam li gora ne nefsa wan gotiye wan bîle înkar dikin û muxalefet û xeleta wê dikin Û tiştkê ku beradayî ne û di Quran û Sunnetê de tune li gora nefs û hewa xwe îcad dikin. Weke te dît gotin digo kefenê naşewte, weke ku digo Adîzas tirlika Nebî aleyhîsselat weselam tê digo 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 pêlava şerîf û efendim çikê şerîf û çikê şerîf va tirov rê wilo derdixin û ser wênakê ji xwe re pera qezenc dikin û dîn îstîsmarî dikin û însana jî Çi dikin? Ji riya heq dûr dikin, li pey nefsa wan e li pey tiştikê beradayê wan dibin. Ji bo li Nebî aleyhîsselatu weselam, Ma ehdase qewmun bid'atun bid'aten illa rufi'a mithluha min sunneh. Dibêje kî tiştekî got Quran û sunnetê de tune ba, li gora Îslamê ne mewcûd ba û ji xwe re îcad bike li pey bimeşe îlla wê terka sunneta min bike, ew ê ji terka dînê Îslamê heq û xalîs bike, wê li pey rîvayet û çîrok û tiştê birradayê baz de, tiştê ku Quran û sunnetê de tune ne, wê li pey wan baz de heta cara wilo di sosyal medyayê tiştine rast dibin, wilo yekî resmek bela kiriye dibêje qebra Muhammed aleyhîsselatu weselam eleqayê tune bi li Hîndistanê ka bê qebra kîjan yoga ye, kîjan pûtperestî ye, em dirênin bi hezara însana li bin yas kiriye, Allahûmme selî ala seyyidina Muhammed. Çima? Bela ku ji dîn bêxeber in, kîjan çîrok û kîjan vir û direw were ber wan ke û biqey rast e û ne xelet e. Ji bo lo Nebî aleyhîsselat weselam men'a me kiriye, heta Abdullah îbnî Mes'ûd rehîmullah wiha dibêje, dibê win rêberiya we û rêçika we û şop û meşa we bere însanê we yî salihî berî we ku ew rê meşandine li pey wê rê biherin, yanî li gora sehabe û tabiîn û etba û tabiîn herên, çunkî Nebî eleyhîsselat weselam di hadîseke xwe yî sehîh de jî wiha dibêje, dibêje, Xeyrun nasî qernî, Dibe en însanê bi xêr û en însanê bi fezîlet û en însanê dirûst û bi ehlê îman vanê ku ez di nav wan de me. Yanî ez bi wan re dimeşim, ez bi wan re radibim, ez bi wan re rûdinêm û îman bi min anîne û li pey riya min dimeşin û di riya Xwedê û Resûlî nakê de can didin, şehîd dikevin. Dibêjin ev vana en însanê bi xêr in, bi ya wan bikin, li pey wan herin. Piştî wênakê dibêjin tabiîn wanê weke Îmam Ebû Henîfe, weke Îmam Cehferê Sadiq, weke Îmam Zeynel Abidîn, weke Hesenê Besrî wesayre, wesayre, wesayre dibê pey şopa wan bimeşînin û dawî wênakê jî etba û tabiîn weke Îmam Ehmedê Henbel, weke Îmam Şafî rehîmullah, weke alimê wê wê heyamî wî sersalî, wî sedsal, wî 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 heyamî sedsalî de li goranakê bimeşin Lê li pey hewayê xwe û li pey nefsa xwe neçin. Îca Îmam Abdullah îbnî Mesûd jî wiha dibêje ji Mislimanan re, dibêjin win rêçika ê berî xwe bimeşîn yanê sehabe û tabiîn û etba û tabiîn tiştê ku dînê me de tune be û îcad nekin û li pey wa tişta nekine ji dîn û nebêjin xêr û ecr û. Û mukafat tiştê qenc di vî îşî de hene û ez û ez ji we re jî dibêjim kullu bid'atin dalale temamê bid'ata Nebî aleyhîsselatu weselam gotiye bid'at dalalet in, sapiqtî ye, batilî ye, rêke nexêr e, ê gor pey wan here jî îlle wê têkeve xefikeke dinyayê, rêke nexêr, rêke ku wan ji Xwedê û Resûlê wan dûr bike li pey bid'ata û sapiqiyê weke deîzm, weke mealîzm, weke sosyalîzm, weke zerdûşî, weke Weke qemalliq û şamanîzm, va dîn û va rêçikê batil golo bawerî çitê hinek bawerî nefsa xwe dikin û nefsa xwe ji xwe re dikin rebbek û îlahek, hinek jî li pey rêçikê dê û bavê xwe yî berî îslamê ku wa rêçikê wa rêçikê reş û tarî û paşiyayê nake jî bêxêr li pey wan diçin û tev jî li pey riya xwe heq ku riya ku Rebbul Alemîn me xuliqandiye û heq û hiqûq û şerîetek ji me re şandiye terka wê dikin. Îca Abdullah îbnî Ebbas rahîmullah dibêje li ba Xwedayê Teala tiştê en pîs însan ku ser navê Xwedê û Resûlî nake vira bikin û tiştekî ku di Îslamê de tune bêjin bêjin Xwedê û Resûlî wilo gotiye ew tişte û dibe temamê bîd'ata dalalet in Xwedayê Teala ji dalaleta însanê ku bîd'ata derxe ji wan his nake. Innel ebgadel umûrî îlellahi bîda'a Dibêje li nezda Xwedayê Teala de tiştê en kerîh, en pîs, en neqenc, en însan ku dilî jê bigere, dibêje bîd'at in, tiştê ku dîn ditinin, hineka îcad kirine û dibêjin ev jî ji Îslamê ye. Dibê ew in. Ji bo lo Beyhaqî Şubabul Kubra 30316 de wiha dibêje, yanî dibêje men'a xwe ji bîd'ata û bîd'atçiya bikin, wextê ku însanek tiştek ji we re got heqê Xwedê û Resûlî laqê di Îslamê de lazim e hûn jê re bêjin birayê ezîz va tu vî tiştî dibêje ka bi xêra xwe senedeke te hebe, mesnedeke te hebe û delîlekî te hebe bi xêra xwe bîne vê şopê de têxe pêşiya me ku em jî bawer bikin, yeqîn bikin li pey vê rê bimeşin. Lê wextê ku hûn li gora Tu bê wela Resûlullah wilo gotiye û di heqê wî de tu delîlê te û tu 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 rêberiya te tune be, ew tişt xelet e, virre û ne dirûst e û gerek e em bawer nekin pey wa tiştê wilo neçin. Ji Abdullah îbnî Mesûd radiyallahu anh Xwedê jê razî be wiha dibêje, Dibê însan tev başî bibînin, qenc jî bibînin, şêxek û alimek derê be jî bê filan tişt baş e, ama di heqê wê de ayet û hedîs tune û veya Îmam Şafî rahîmullah û Îmam Ebû Henîfe û Îmam Ehmed û Îmam Malîk di heqê wê de tiştek negotine, nehatiye guhê wan hekê jî û got însan tev bê wela baş e, wela tiştekî rind e jî, dîsa ji wilo bêjin jî li ba Xwedayê Teala kullu bid'atin dalale, temamê bid'ata dalaletên û di heqê wê de jî Îmam Malîk Rehîmullah saf tiştekî xweş dibêje di heqê Qur'ana Kerîm de Meîde Siya de wiha dibêje, dibêje kî Xwedayê Teala piştî ku ev ayet nazil kir kî ra bi bîd'atekê derxe sum'eşe îftira hem davije Xwedayê Teala hem davije Muhammed aleyhî selat we selam ew îftira çi ye weke ku bêjin bê ya Rebbî Te dînê xwe kemal neşand, kêmasî tê de hebûn, me jî ew kêmasî tam kirin, me dînê te kemal kir, kî Xwedayê Teala wê qebûl nake û ev îftirayek û û dijmintiyeke pir mezin e li Rebbil Alemîn û eynî keza yek rabe bêje ve ya Muhammed aleyhîsselatu weselam sunneta te kêm mabû, filan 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 mesele di Îslamê de kêm mabûn, me jî ew temam kirin, me dînê te kemal kir û me sunneta de îcrat kir wextê ku bêje ew jî îftirayê Nebî aleyhîsselatu weselam tîne ji bo lo El-yewme ekmeltu lekum dînikum ve etmemte etmemtu aleykum nî'metî ve radeytu lekumul-îslame dîne. Dibe îro me ji we re dînê we, hiqûqa we, şerîeta we me kemal kir û Min ew heq û hiqûqê ku êweyî ku ser min heye, te dît roja qiyametê heye ku em herin bêjin bê Rebbê min, te dîn kêmasî tê de şêl û dînê te bi heqî negiha me û me jî pê emel nekir, ji bo lo em ketina li pey însanine batil, însanê virrek û xelet, em li pey wan çûn û wana me ji rê derxistin. Heye ku însan wilo bêje, ji bo lo Xwedayê Teala dibêje min ev Quran muhafeze kir. Min anî û min muhafeze kir û min gihande we û ji îro hate nîmeta min î heqê we yê ku ser min e min temam kir, min anî cî û min ji we re roja qiyametê hiqûq û şerîeteke ku muhakeme bibin jî min îslam xwest û min ew qebûl kir û min ew ji we re şand û roja qiyametê hûn bi kîjan hiqûq û qanûnê, bi kîjan bîd'at û dalaletê hûn bimeşin jî Dîsa Xwedayê Teala wê we bi Quran û Sunnet çi bike muhekeme bike. Û dibêje wilo dibêje. Yanî di ayetê de wiha dibêje heta Îmam Malîk Rehîmullah. Muwatadeyê de heqê wê de wiha dibêje, Binê Xwedayê Teala piştî ku ev ayet anî, kî bîd'atekê derxe û bê ev bîd'at baş e û rind e û tiştekî qenc e, ew însan bê xelet îftira li Rebbê xwe kiriye, bê xelet Muhammed aleyhîsselat weselam dîn kemal neaniye, te dît Nebî aleyhîsselat wetam xutba wedayê de ji 120,000 sehebe re got, Win tev şahîdin, win tev şahîdin, win tev şahîdin. Teva got, Ya Resulullah em şahîdin, got ev dîn bê kêmasî te gihande me. Xwedayê Teala çi emir kiriye te tev aniye cih, te bi wî dînî emel kiriye û bê kêmasî û bê goman jî te temam bi sihet jî gihandiye me. Em bawer dikin, ew jî dibe şahîd be ya Reb, şahîd be ya Reb, şahîd be ya Reb. Ev dîn kemal bûye. Ji bo lo Sufyanê Sevrî rehîmullah ew jî wiha dibêje, Dibêje Îblîs yanî şeytanê recîm ji guneha zêdetir ji bîd'ata hez dike. Dibê sebebê çi ye pirsayê dikin, dibê wextê ku muslumanek gunehekî bike tobe dike, zane ku tiştekî nebaş kiriye, lê wextê ku bîd'ateke ku îcad bûye û hineka ji nefsa xwe derxistiye û bêje bê ew bîd'at ji îslamê ye, her daîm pesnê xwe bi wê bîd'atê bide û li pey wê bîd'atê wê bimeşe, Û bê goman jî hîç tobe nake ji bo lo ji roja qiyametê ê bi gunahekî pir mezin bê xuzûra Rebbil Alemîn. Ji bo lo demekî weke bê goman Sufyanê Sevrî wiha gotiye û rast dibêje, Wellahî îro em guh em guhê xwe didine ser însane wextê ku guneha dikin bi estağfurullah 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 li tiştine bîd'at hene gotikin em bêjina kuro wella di Quran û Sunnetê de tune Ev ne rêçika Muhammed aleyhî selat ve selam, ev ne şopa Îslamê ye. Dibe ya filan alimî, filan şêxî, filan mellî, filan keso, bêvan keso wilo gotiye, ya jî me ji bav û kalkê xwe wilo bihîstiye, ev riya me ye. Û di ser wêna de bi kibir û bê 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 feraset û bi teasûbekê çi dikin disekinin. Ew jî wan ji wa gunha xelas nake, zêde zêde weke got qîrê keve dikeve nav gunha. Îcar ji bo lo bêgoman Nebî aleyhî selat ve selam dibêje, Xwedayê Teala sadece kitêba Qur'anê Kerîm ji min re nazîl nekiriye, neaniye. Bi xarîca wên jî, bi mislê wê jî tiştek yanî sunnetek jî ji min şandiye û di heqê wê de eleyhî selat we selam wiha dibêje di sunneta Ebû Dawud de, Ela înnî utîtul kitabe we mithlehu me'ehu dibêje. Wellahî dibêje dîqat bikin, guh bidinê, bê şek û şuphe Xwedayê Teala Kitab û bi mislê wê nakê çi? Bi mislê wê nakê jî ilmek daye min ew ji sunnet e. Xwedaya Teala te dît Necm sûresî de Wema yentîqu anîl hewa în huwe îlla wahyu yuha Ew pêxember eleyhî selat we selam ji nefsa xwe xeber nade her çi ji we re gotiye her çi ji we re gotiye ew bîd'at e ew her çi ji we re gotiye ew heq e ew wahy e îca Çawa yanî bê goman kî li pey pêxember eleyhî selat we selam here ew ê riya heq û misteqîm bibîne. Ji bo lo dibêje wema yentîqu enîl hewa în huwe îlle wehyu yuha Her Muhammed eleyhî selat we selam çi we'z û nesîhet li we kiribe, her çi lefza goşdevî derketibe îlle wehy ye û ew bê bi nefsa xwe neştexiliye dibêje Xwedayê Teala û Buharî Îtîsam di dua de Ehmed bin Henbel Musnedê de cîldê dua de Û sehîfe 361 de di pirtûkê xwe de wiha dibêjin, Esteîzû bîllah, Kullu ummetî yedxulûne li cennate îlla men ebe. Temamê ummeta min kî gotibe la îlahe îllallah Muhammed Resulullah ew ê temam têkevine cinnetê lê ê got nexwazin mustesna dibêje aleyhî selat weselam. Ser vê gotinê hinek sehabe Qalu ya Resulullahi we men ye'ebe Gotin ya Resulullah kî naxwaze? Yanî me tev bawer aniye û û xwestina me û temenê temeniya me got em têkevine cinnetê, têkevine biheştê Xwedaya Teala me ji dojê dûr bisekinîne û me jê azad bike. Temamê baweriya me ew e dibêje. Nebî aleyhîsselat weselam jî el cewab wiha dibêje, Qale men ete'anî dexelel cenneh Kî îteata min ke wê têkeve cinnetê, we men asanî feqed eba. Kî jî wextê ku hedîseke min giha wî nakê, ku min got kullu bîd'atîn dalale, wî got ya Resûlullah rast dibêje lê ne weke te ye. Ew însan demekî cennetê naxwaze, ew însan biheştê naxwaze, ew însan talibê dojê ye, cehennemê ye. Me'na wê ev e. Û bê bê goman jî bi heqîqat jî ew e ey temaşevanê hêja. Ji bo Xwedê heta ji me were em gereka ji bîd'ata û tiştê ku me nebine riya Xwedê û Resûlî nakê û paşiya paşî em bi batil û bi tiştkê neheq emel bikin gerek em ji xwe jê dûr bisekinên. Ebû Seîd el-Xudrî rehîmullah dibêje axîr zeman de hingî însan wê li pey bîd'ata û tiştê xelet dewam bibeşin kî Paşiya paşî weke cuhû û filla ew ê rê ne batil bimeşînin. Letettebî'ûne senane min qeblîkum şibren bi şibrîn ve zîra'en bi zîra'în hetta lew selakû cuhre dabbîn dabbî dabbîn leselektumûhû dibêje Nebî aleyhîsselatu weselam. Ebû Seîd el-Xudrî dibêje kî Nebî aleyhîsselatu weselam wiha re gotiye. Winê bêgoman ê berî we winê bi qarîş qarîş, winê bi gavil gavil winê rêçikê wanakê bimeşînin. Heta yek ji wanakê têkeve qula gumgumoka win jî winê li pey wanakê têkevine wir. Nebî eleyhîsselatu weselam re dibêjin ya Resûlallah evana cuhû û filan e, dibê ma kî xeyrî wan kî heye? Yanî paşiya paşî îro em bêguman guhdariyê didine ser vê sunneta Nebî eleyhîsselatu weselam. Ger bê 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 vir û bê derew em dirên TikTokê, Facebookê, sosyal medyayê temam bûne bûne tabi'ê cuhuya û filla û te dît medeniyeta batî, rêçika wanî zelîl û li ser zulm û emperyalîzmê golo bilind kirine û li ser xwîn û zulma mustez'ef û ebdê însana ji xwe re saltanat û zengînî dewlementî çêkirine, însan îro xwe dilê xwe dişibîne wanakê, dijibîne wanakê, dixwazin ku weke wanakê ew jî bi nav saltanatekê û nav mal û milk û dewlementiyeke de bin, ji bo wilo her firseta wanakê çi dikin? Îlleh li pey meşa wan diçin. Ji bo li Nebî eleyhîsselatu weselam gon xwe bibişibîne kî win tabi'ê dînê wan in. Eger gon xwe bişibîne filla û cihûya win jî filla û cihû ne. Gon xwe bişibîne zerdûş û êzîdiya win jî zerdûş û êzîdî ne. Di heqê wê de jî Ebû Dawûd û Îmam Ehmed Musneda xwe de wiha dibêje, Men. Teşebbehe bi qewmin fehuwe minhum, Kî xwe bişibîne qewmekî bi cilê xwe, bi adetê xwe, bi canda xwe û bi bi dîroka xwe, xwe bişibîne akê û û dilê xwe li ser wan bibe û bixwaze bibe wek anekê ew jî ji wan e. Hem bi dîn ji wan e, hem bi hem bi însantî, hem bi hem bi her hal û helwetî ew jî ji wan e. Heta Nebî eleyhîsselatu weselam en zêde tirsa wî nakê. Va însanê ku Quran û Sunnet tehrîf dikin û ji nefsa xwe ji vir û derewa yek der tê dibê ez Mehdî me, yek der tê dibê ez ez Îsa eleyhîsselam im sûmme eşa û heta êvarê wa dînik û mînikê şîzofrengo der wê derên û wê ser navê dîn vir û derewa bikin însana ji pey xwe bixapînin ji riya sîrata musteqîm dûr bikin bibine ser dojê. Îca Nebî eleyhîsselat weselam Sunne-î Darîmî de 2794 a de, Teylesanî Musneda xwe de 1068 a de û Ehmed bin Henbel di Musneda xwe de 27485 a de wiha dibêje, Innema exafu alel ummati eimmetul mudlîn. Ez ji bo ummeta xwe en zêde tiştê ku ditirsim ev mellek û seydak Û şêxikê ku însana li ser vir û direwa dixapînin, wan ji Quran û Sunnetê û ji riya Xwedê û Resûlî dûr dikin, wan dibine ser riya şeytan û ser riyê rêçikê batil ku însana ji Xwedê û Resûlî dûr bike. Inca ji bo wilo ev jî ev hadîs jî di heqê ehlê bîd'a ye, wanê ku ji nefsa xwe di Quran û Sunnetê de tiştek tune be û li hukm û hiqûqa derdixin, di heqê wan de ye ê temaşevanê hêja. Ji bo wilo Xwedê ji we razî be heta ji we were. Yanî îxanetê li Xwedê û Resûlê nekên û pişta xwe li Xwedayê Teala û Resûlê nakê nezîvirînin, paşa paşî hûn jî wine helak bin, roja qiyametê wê qeyt û mertala bi we û şeytanê we ve girêdin û wê û pey re jî bi qilopanî bavêjine dojê. Heya we ji we hebe, eger ku bîd'at in di heqê Quran û Sunnetê de tiştê ku heq û Ne heq in xelet bi were hebin tobe we îstîxfar bikin ji dev wa rêçikê û wa şopê xeyrî îslamî berdin ey temaşevanê hêje Xwedayê Teala ji we teva razî be Rebbê me ji Quran û Sunnetê heqîqatê edaletê dûr neke Rebbê min weke Hezretî Muhammed eleyhî selat we selam û sehabî nake û etba û tabiînê nake. Ê ku şopa Îslamê dimeşînin bi edalet û bi rastî û bê vir û bê goman me ji wana binivîsîne. Xwedayê Teala me ji heq û heqîqatê dûr neke. Îlahî sallî we sellim ya Rabbî ala hebîbike Muhammed Mustafa ve ala alî kull eshabî kull ecmaîn ve şuhedaî ve salihîn. Lillahî Teala el-Fatiha. Tema selawat.